Silav li canên ku bi xwîna xwe ya pak dîroka nemir nivîsandin. Silav li dilên ku evîna welat hilbijartin û li ser hemû cîhanê tercîh kirin. Tenê rûyên şehîdan taybetiyên xwe dide erdê. Şehîd bi xwîna xwe diaxive, ji ber vê yekê her kes divê bêdeng be. Aşîtî ji bo welatekî bi nermî û bi bêhnxweşî bi xwîna şehîdan dewlemend bûye, şehîd namirin. Navê tevgerî Delal Qamişlo, nav û paşnav Hîva Memo, navê dê Hemîde, navê bav Îsmaîl, cih û dîroka jidayikbûnê 27 meha yekê sala 2002 yan Qamişlo, dîroka tevlîbûnê 2020 Qamişlo, cih û dîroka şehadetê yekê meha niha 2021 Avaşîn. Ji bo em bêtir li ser jiyana şehîd Delal nas bikin, Grûpa Dirbêsî FM serdana malbata wan kir. Navê min Hemîda ye û bavê wê bavê wê wefat bûye û çar zarokê min hene. Du keçikê min e û du lawikê min e. Keçika min yek çû nav wan. Lawikê min ew jî yek nav hevala de ye. Û keçika min gelekî ji min hez dikir û min jî jê hez dikir. Çûkaniya wê diçû medresa xwe, ji medresa xwe hez dikir. Gelekî ji bavê xwe hez dikir. Û yanî dihat ji medreseyê dihat, xwarina xweş bû min jê re çêdikir. Min gelekî a min ê mezin bû min gelekî ji keçika xwe hez dikir. Zêde. Zêde min ji keçika xwe hez dikir û bavê jî hez dikir û ji xwa xwe jî hez dikir û ji birayê xwe jî hez dikir û keçika min yanî min xwarinek xweş ba çi ba min ji keçika xwe re çêdikir, kar dikir gelekî ji me hez dikir wele min ji keçika xwe gelekî hez dikir. Ê diçû medresa xwe, medresa xwe las kir, bû niha ê me weşand gunda. Ê vê taliyê jî çû beled bû bekalorya. Çû bekalorya çû dewrê. Piştî çû dewrê îja wed'ê Sûrî xerbitî. Û serê kaniyê werê xerbitî û çû em çûn Qamişlo. Û keçika min gelekî ji hevala hez dikir. Sûretekî xwe derxist ku ev sûretê me giye ez şehîd ketim hûn ê derxînin serê halê. Û keçika min çû salek û neh meha ma min nizanîbû. Yanî sûretekê wê min dixwest hema bes qîza xwe bidiya. Sûretekê ji min hema min peyva wê bidiyaya. Yanî ji min re nehat. Heta nêrokê Elmê wî hat. Kesekî ji min re negot. Roja elmê hat ahlê min giştika zanîbû. Kesekî ji min re negot bû sibe za birayê min hat. Birayê min hat ku xwa min wer rûnê. Min got çima? Ku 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 keçika te şehîd ketî. Ez sedma kil min ket. Ez giriyam. Kezeb gelkî zehmet e. Derdê kezebê giran e. Şexsiya wê û diçû medresa xwe kar dikir werê jêhatî bû. Erê wele cîrana we li mala apê xwe ma kes din nebû jî. Mala apê tenê bû nediçû li malê bû. Diçû medresa xwe û dihat odekek me li halê bû diçû odekê xwendina xwe dikir derzê xwe datanî dihat heya dihat min xwarina wan çêdikir. Çi xwarina a min xwarinek jî digot ma yanî digot veya nexweş e ya dê nexweş e. Min digot zêka dê ji qîza xwe re çêkim. Min gelekî ji qîza xwe hez dikir. Hesnike hezkirinek pir. Ê heval diçû medresê. Di Qamişlo medresê bû, diçû dewrê. Ê diçû dewrê heval nas kirin, kêfa wê ji wan re hat û ew sûreta girt çekê wan li xwe kir berî du salan û ez. Kêfa min ji wan tê. Û çû nav wan. Çû nav wan ê. Erê wela henûn bû, ser me henûn bû, ji a ji kiştika hez dikir, ji biranê xwe hez dikir, ji ehlê xwe hez dikir, ji kiştika hez dikir. Û min jî hez dikir. Ê me teban keseb mere ji zarê xwe gişa le bes ew ser gişa re bû. Ê şehîd namirin û keçika min di ciyekî baş û şeref û bi namûs û ciyê ciyekî baş û nav hevala çû. Navê min Xezalê û Delal gelkî baş bû, gelkî ehl bû, henûn bû, ji me hez dikir. Yanî sibûekê carekê dihat cem me. Keçik li cem tune bûn, ez tenê bûm. Ez ji Napayê bûm, ji min hez dikir. Du zarokê min ê biçûk hene, lawkê min li cem min in. Ji we her du zarokan hez dikir, serê wan dişişt, çekê wan li wan dikir. Gelkî bi min henûn bû. Lo yanî zêdeyê edetê ji me hez dikir. Û Delal însanek feqîr bû. Însanek ji medresa xwe hez dikir, ji ehlê xwe hez dikir. Yanî dixwest tu carî ji ehlê xwe neqete. Malê me kes tune bûn, em du mal sê mal bûn. Û ji me hez dikir, dihat cemê, karekî min hava dikir. Digot ka ji napê ez ê ji dê bila tev bikim. Ji min hez dikir Delal. Zarokê min hez dikir, ehl bû, henûn bû. Belê min bêriyê dikir ez hatim vê derê. Min bêriya her da jî dikir, min ji zarokê hez dikir, li enû jintiya min gelkê ji min hez dikir, min jî gelkê jê hez dikir. Em wek xwe hê hevdû ne heta anha jî. Min gelkê zarokê wê hez dikir. Sê çar riya nehata ez hatim, digot ka hûn nexuyan çima hûn hatin cem min? Gelkê ji min hez dikir, min zarokê xwe tanî cem wan, ji zarokê min hez dikirin, serê wan dişişt, xwarin dida wan, xwarinê li mala pê xwe, li mala me bêtir li mala pê xwe dixwin. Yanî delal yanî ji xwarinê ji betata hez dikir, ji birincê hez dikir, ji tişt miştê wilo hez dikir. Xwendina xwe hez dikir. Carna min digot nexuyayî digot wela ez dixwînim. Amo jinê ez dixwînim ez xurfê de me. Ez hat vir nexuyayî min digot kanî delal digot wayî di xurfê de yî dixwînê. Ka min çû wê didî li ser kitêba xwe yî dixwînê û dinivisînê. Ji xwendina xwe hez dikir. Ê ew jî tesîra li min kir hingî gelkî bi min xweş bû. Gelekî a henûn bû, ji min hez dikir. Yanî ez bihatama wa ew ji piya disekinî, wê çayê ji min baniya, wê qehwe ji min baniya, gelkî ji min hez dikir. Le'no ji napayê ez tenê li gund bûm, ji min hez dikir. Delal gelkî baş bû, gelkî me jê hez dikir û riya min bihîst, êvarî min bihîst, ew şeva min xew nekir û min hebê xwe nexwarin û heta sibê ez giriyam, ez sibê dihatim vê dekê cem caya wê û min newêrîbû ji cayê re gotibaya. Ê min dil bi min re bû, min hebê xwe ew şev nexwar yanî wextê ez ketiba ma ji qehra wê. A, gelkî min jê hez dikir, gelkî. Ji a mewqifê wê hingî ji min hez dikir. Gelekî ez vaya ji bîr nakim. Dayê ji min re zêde bû belkî zêde ji min hez dikir wek dayika xwe. Ji vî hawî ez gelkî pê esirîm. Gelkî ez li ber ketim. Yanî du roj sê riya min digot qey ez ez ne li dinyê me. Şehîdê alemê gişî hene a me jî şehîd ket û elhemdullah bi ser bilindayî bû û cîkî baş bû û di ber miletê xwe de bû û elhemdullah keçika me şehîd ket di rêk di baş de û yanî riya wê gelkî baş bû ew jî Hevalê hevalê xwe bû. Dila şehîd namirin, şehîd namirin. Xwişka şehîd Delal im, navê min Sîlva ye. Xwe min gelekî ji min hez dikir û min jî gelekî ji wê hez dikir û ez û wê em wek hevala bûm bêtir jî û wê ji min dixwest min jê re dikir yanî min digot xwe min î mezin e. Em bi hevdûr jî em çûn Qamişlo ew çû xwendina xwe em bi hevdûr çûn medreseyê em vedigeriyan û çi heba esrarê min wê hev cim hevdû ji min re digot çi baye em ji min re digot min jî jê re digot û pirî me ji hevdû hez dikir. Xwedê lîska wê hema kiş bû yanî. Dûr me dilîst û ke bû me tipê dilîst pûlê hebû navê pûlê bû me dilîst pê li hindira me dilîst. Ji mir digot bixwîne ji bo tu biv tiştek ev tiştana ji mir digot. Digot tu carî yanî. Yanî riya xwar nere, riya rast here. Û nesayehê lol min dikir. Xwedê di malê de li wecihê li kem bû yanî bes dernediket ji malê. Diçû medersê û vedigeriya. Wala kar dikir û alî cam dikir, ji cam hez dikir. Ê alîkarî bi ca min, Şehîd Delal alîkarî bi ca min dikir û alî wê dikir û çi bikiraya alî wê dikir. Nedihişt ew raşî tiştekî, digot ez ê bikim. Ti nexweş digot nigê te dêşî mama ez ê bikim. Û dikir û ji me hez dikir yankî carna birê min mir dixeyidî nedihişt mir bixeyidî ji me hez dikir. Û gez bigiriya ma di wê dihat me aş dikir. Ekterçî ji me hez dikir. Ji birê min jî hez dikir her diya. Bes ekterçî ji me hez dikir û ji ca min jî hez dikir. Êdî ewil çî em ne bi hev dûr re bûn. Ew çû me dersekê ez çûme dersekê. Ca em bi hev dûr ve digeriya. Û baş bû ji hevalê xwe hez dikir. Ka ji hebekelorya û qediman jî dernexistibûn. Wê car dî bi qediman daye û ja diçû tevlî hevala bû. Ê ji wan hez dikir digot xweş e ez ê jî herim. Berî wê bi salekê vîdyek çêkir. Digot ku ez şehîd ketim hûn ê deyn li ser hala xwe. Û ja wê çaxê xwe wê dixwend zimanê kurdî wê çaxê derneketibû. Ja digot çima tune zimanê kurdî xweş e. Wê zanîbû hinek peyv zanîbûn ser înternetê de derdixist. Ji xwe re dizanîbû bixwendaya yanî bi zimanê kurdî. Pirî ji wan hez dikir. Digot ez ê herim û rokê çû. Bi qîm û reza xwe çû yanî ji wan hez dikir ew çû. Dawî de Şehîd Delal serê me ji ber wê bilind e. Serê me ji ber wê bilind e di riya şeref û namûsê çûye û şehîd namir. Ew kesê ku riya rûmetê teslîm girtiye û ji bo heqîqetê şehadet hilbijartiye, yê ku ewlehiya welatê xwe û aramiya dilê xwe hilbijartiye şehîd e. Em behsa wan kesan dikin ku ji bo parastina welat berdêl canê xwe feda kirin.